Belê temaşevanên hêja yekem karwanê alîkariyê di asta navneteweyî de ya Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî ku derbasî Rojavayê Kurdistanê bû. Her wiha li Herêma Kurdistanê jî asta navneteweyî de jî çendîn kampanyayê alîkariyê ji bo Rojavayê Kurdistanê ku dest pê kirine hene. Endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Kekê Kawa Ezîzî li stûdyo mêvanê min e. Silav bo te Kekê Kawa tu bi xêr hatî. Silav û rêz ser ser û ser çav. Kek Kawa me bi hev û dûr e ew dîmenên dîrokî dîtin. Ez wan wekî dîrokî bi nav dikim. Akîd. Belê nirxandina wê ji bo te bihêl. Yanî berî her tiştî rehma Xwedê li şehîdan be, giş şehîd in. Em hêvî ne birîndar bi zûtirîn kat îlacek bibînin û ew kesê ku li bin kavilan dimane eger ku sax mabin bi zûtirîn kat bêne derxistin. Kek Cemal yanî mirin û birçîbûn û li çolê mayî giş ji bîr kirin wexte ku wêneyê bavê kal dîn. Bavê kal yanî Mela Mistefa Berzaniyê nemir, bapîr yanî kalik. Ew nehatin pêşa kemyonan ji bo xwarinê. Wan alê rengîn li pêşa kemyonan da dana ku sibeynî xeterekî gelek mezin li ser wan teşkîl dike. Ji xeyrî birçîbûn û zilzal her ewha Ew fesailê tundrew sibeynî muhasebeke wan jî li ser wê ew ê bikin. Ne gotin nan, gotin azadî. Û bi navê Berzanî ba kirin û cenabê Kek Mesûd bi nav anîn. Yanî bi rastiyê we em bêjin wêneyekî dîrokî bû. Belê, wêneyekî dîrokî ye. Yanî ewende hesta netewî li ba Kurdê Sûriye Kwîr e, pêş birçîbûn û mirinê ye. Kekê Kawa nuha dezgehê Xêrxwazî ya Barzanî dibê yekem dezgeh di asta navneteweyî de ku destê alîkariyê digihînê Rojavayê Kurdistanê. Yanî ev yek tê çi wateyê ji bo Rojavayê Kurdistanê jî hem karwanek alîkariyê, duyem birayên wan ên ji Başûrê Kurdistanê. Berî her tiştî bi navê ew kesê mihtac em spasiya Dezgeha Xêrxwaziya Berzanî dikin ku ne bes li Rojavayê Kurdistan li Bakurî Kurdistan jî gelek alîkarî da. Yanî hem bi em bêjin tîmê xelasbûna xelkê li bin kavilan û hem jî alîkariya xwarin û betanî û ew alîkariyên bo kesê lê qewima. Her wiha eva kerwanê yekem bû li ber ku rojê yekem daxwaz kirin herin Rojavayê Kurdistan lê gelek rêgirî li pêşiya wan hebûn. Lê elhemdulillah ew rêgirî neman îro ew karwan gihişte gihişte Efrîn û gihişte Cindirês. Cindirêsê. Ê bi rastî jî ew karwan çûna wî karwanî omîdekî mezin da xelkê me ku belkî zû ve omîd wenda kiribûn ku her dim jî Efrîniyê me dibêjin kes me bi bîr nîne xelkê me Kurdan Kurdê me me li bîr kirine yanî ew hesta wan hestekî gelek Gelek hêja bû ku bi rastî di wê lehzê de ew hemû kul û derdê xwe giş ji bîr kirin. Adî jî bahwerkî ewan birçîbûna xwe û mirina xwe û şehîdê xwe û xaniyê wan î xerabî giş ji bîr kirin. Yanî bi wê pêşwaziya mezin ku kemyonê Kurdistanê dîtin ew ruhiyen têr bûn. Ruhiyên têr bûn. Yanî erebe êrîşî kemyonan dikirin ji bo xwarinê bidizin. Ewan bi alê kurdî hatin pêşiya kemyonan. Yanî bes divê ku em bizanin xelkê me çiqas hêjayê qedr û qîmet û ew in. Kekê Kawa her wiha yanî Efrîn taybet jî Cindirês yanî du bajar û bajarokên ku ji vê erdhêjê bandorekî herî mezin dît. Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye her wiha enekese jî nêzîk dê dest bi kampanyayekê bike li ser van kampanyayên ger tu min agahdar bikî. Li roja yekem de ême wek Partiya Demokratî Kurdistan û wek Encumena Niştimaniya Kurdî ew yanî beyanat derxistin xelkê xwe hanedan bi gaziya xelkê lê qewma û biçin. Bi rastî jî li xelkê me yê Efrîn û ê Cerablus yan ne bes li Efrîn, Cerablus û Bab û li hemû ew menatiqê rojavayê Fûrat ku li bin destê em bên mentiqa nifûzê Tirkî yan jî bin destê hikûmeta mueqetî muarada Sûriyê yanî yek deqîqe li wir Xayb nebûn. Roja yekem de amade bûn û gelek tîm çêkirin û dest pê kirin jimardina xaniyê xerabe û ew xelk ji bin kavilan derxistin û ew alîkariyê ku karîbûn teqdîm bikin teqdîm kirin. Ême jî li vê derê li weke Herêma Kurdistanê rêxistina Partî Demokratîk Kurdistan Sûriye me hilmetekî mezin peyda kirî nav hevalê xwe de û nav dost û karê xwe de û nav Xelkê xêrxwaz di li Herêma Kurdistanê alîkariyan, kel û pel û pere û ew tiştê ku lazim pêwîstî heye ême kom dikin. Ew tiştê em karibin bi riya xwe yê taybet re bigihînin Efrîn û Cindirê Sêmê bigihînin. Ew tiştê ku em nikaribin di riya xêrxwaziya Barzanî re înşallah em ê bi zûtirîn kat bigihînin. Sibeynê Encumena Niştimaniya Kurdî li Herêma Kurdistanê nûnerayetiya me jî dest pê dike. Pêşwaziya xelkê bike ku ji bo alîkariyan kom bike. Em bi hêvî ne her kesî ku dengê me bike sibê nûnerayetiya me wê vekirî be yanî bi berdewamî em ê pêşwaziya xelkê bikin ji bo komkirina alîkariyan. Ew alîkarî li nûneratiyê dê werin komkirinî? Lê nûnerayetiyê kom bikin ew tiştê em bên kel û pel Sibênî komelek derman ji me re tên û em bi xêrxwaziyê re me deng kir. Sibênî înşallah teslîmî xêrxwaziyê dikin û ew tiştê kel û pel û cil û betanî û ew tiştana ewan jî teslîmî xêrxwaziyê dikin ber ku gelek zehmet ê me em bigihînin. Lê ew perê neqdî ye. Tiştê ku ma pere riyê me yî hizbî taybet hene ku em ê bigihînin destê kesê lê qewmaw. Yanî bi deng û reng û bi sûret û bi ew bi gelek mueked yanî ew bigihên destê kesê mihtac. KK Kawa nuha ev rewşa ku li Rojavayê Kurdistanê rû daye. Nuha li Bakurê Kurdistanê li Tirkiyeyê ew erdhêja rûdayî her çend gelek berferehtir bû weke cografya jî lê ji ber ku Tirkiye welatekî ew derfet hebûn ku alîkarî bigihe ji gelek welatan jî gihiştine. Yanî rewşa li Rojavayê Kurdistanê di va Çend rojên ku yanî alîkarî negehişte di çi rewşê de bû? Alîka agahdariyê we di wê derbarê de gerem bibe. Heta niha li bi esef em dibêjin. Heta niha tiştek neçûye ji xeyrî Xêrxwaziya Barzanî got yekem dezgeha navdewletî gihiştiye Herêma Kurdistana Sûrî li Efrînê. Tîmekî Misrî çend kesek derbas bûn lê ew ê dî giş yan ji hikûmeta Tirkî mena dikir yan jî ew fesailê çekdar qedexe dikirin û her ewha ji alî Sûrî jî ew alîkarî û tîmê ku diçûn ewan çekdaran nedihiştin ku ji bi navê ino ev ji rêberatiya xweser in qebûl nakin. Her ewha heta ew leşkerê niştimanî Sûrî ku ê muaredê ew bi xwe jî di gaziya xelkê ve neçû. Li ber çi digotin em sînor berdin wê Qesed êrîş bike û tişt miştê wisan yanî yanî bi rastî kesek alîkariya Kurdan nekir ji xeyrî Kurda pê. Belê. Esef. Kek Kawa her wiha niha rewşekî balkêş heye li vir. Niha ew herêm weke ku di bin destê opozisyona Sûriye de ne. Her wiha di bin destê Tirkiye de ne. Yanî Tirkiye wekî welat yan jî opozisyona Sûriye ku ENKS jî endama di opozisyona Sûriye yan dê çawa mesela rêgirî lê tê kirin ku alîkarî derbasî wir bibe. Kek Cemal li bîr neke ku ême Kurd in. Ewa ti car dibê em li bîr nekin. Yanî ew Kurdê me yê Rojavayê Fûrat li Bakur ku bûbûn Tirk û xwe bi Tirkî dihesibandin di vê zilzalê dîtin ku ferqiyek û cudawiyek di nav wan û Tirkan de heye. Ew penaberên ku Sûrî çûne Tirkî û xwe bi Erdoganî dan naskirin û xwe bi Tirkav girê dan, ferqî xistin orta penaberê Sûrî û hewlatiyê Tirkî. Yanî ev zilzal gelek tişt ji me re diyar kirin ku bi rastî bi daxewa bi vê bi vê karîsata hanê gelek tişt hatine fehmkirin. Yanî ne ew lil em dîs car dibên bi daxewa bi me'el esef yanî ew alîkarî nehat kirin li esas ser esasekî însanî. Yanî ew ew ne'ra qewmî, ew neteweperestî, ew. Taifiyet gelek diyar bû him ji alî hikûmeta Sûrî ve, him ji alî hikûmeta Tirkî ve, him ji alî opozisyona Sûrî ve. Belê kek Kawa. Gelek spas bo te. Endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriyê ku tu mêvanê me.